deal with them, pretty sure. Ez di wê baweriyê de me ku em ê rêkeftinekê bikin heta asteke bilind piştrast im lê egera wê jî hê ku em nekin. Lê eger hûn lê binêrin guherîna rejîmê ji xwe pêk hatiye. Ji ber ku ew rejîma berê hate têkbirin û ji nav çû, hemû mirine. Rejîma pişt wê jî piraniya wan mirine. Niha em li gel rejîma sêyem ameleyê dikin. Em li gel kesên wisa danûstandinan dikin ku cuda ne ji wan kesên ku berê her kesî miamele li gel wan dikir. Ev grûpeke bi temamî cuda ne. Lewma ez jê re dibêjim guherîna rejîmê. Bi rastî ew gelekî jîr bûn. Lewma ez di wê baweriyê de me ku me guherîna rejîmê pêk aniye. Tu nikarî ji vê çêtir bikî. Ew rejîma ku bi rastî xirab û şerxwaz bû, ya yekem bû ku hat ji nav birin. Yên duyem hatin diyarkirin û ew jî neman. Hemû mirine, ji bilî yekî ku dibe hê jî di jiyanê de mabe. Niha grûpa sêyem heye û wisa diyar e ku ev grûpa sêyem a xelkê gelekî jîrtir bin. Donald Trump dibêje me îro gelek armanc li Êranê têk birine û danûstandin jî pir baş in. Serokê Amerîka eşkere kir ku bi rêya nûnerên xwe bi awayekî rasterast û nerasterast li gel Tehranê di nava axiftinê de ne. Trump dibêje Êranê wekî diyarî rê daye 20 keştiyên petrolê di nava Tengava Hormuzê re derbas bibin. Îro danûstaneke me ya gelek baş li gel Îranê hebû. Me gelek ji wan tiştan bi dest xistin ku diviyabû ji mêj ve bidana me. Em ê bibînin ka dê çi bibe, lê danûstandin gelek baş in û bi awayekî gelek xweş ber bi pêş ve diçin. Îro hejmareke zêde ya armancên din hatine têkbirin. Hêza deryayî nema, hêza ezmanî jî nema. Em vê yekê dizanin. Lê îro me gelek gelek armanc têk birin. Rojeke mezin bû. Em bi awayê rasterast û nerasterast danûstandinan li gel wan dikin. Nûnerên me hene. Lê em rasterast jî miameleyê dikin. Wek hûn dizanin du roj berê razî bûn ku heşt keştiyan bişînin û piştre du keştiyên din jî lê zêde kirin ku bi vî rengî bû deh keştî. Îro jî wek pêşkêşkirina diyariyekê yan nîşaneya rêzgirtinê. Ez nizanim, nikarim bi temamî pênase bikim lê bi baweriya min nîşaneyeke rêzgirtinê. 20 keştiyên petrolê dan me. Keştiyên gelek gelek mezinên petrolê ku di Tengava Hormuzê re derbas dibin. Ev yek ji sibê sibehê ve di nava çend rojên bê de dest pê dike. Keştiyên zêde ne. Tenê vê yekê dibêjim ku em di wan danûstandinan de gelek baş diçin pêş. Lê li gel Îranê tu carî nayê zanîn. Ji ber ku em danûstandinan li gel wan dikin û piştre neçar dimînin ku êrişî wan bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump tekez dike ku welatên Kendavê li dijî êrişên Îranê bêdeng nemane û bi tundî bersivê didin. Trump di daxuyaniyeke nû de aşkere kir ku Siûdiye, Qeter, Îmarat û welatên din ên herêmê niha bi awayekî çalak di nava şer de ne. Tevî ku Trump dibêje ku ji van êrişan matmayî mane, lê li gorî wî hevalbendên Washingtonê bi awayekî pir baş rûbirûyî Tehranê dibin. They are fighting back. Saudi Arabia is fighting back hard. Ew bersivê didin. Siûdiye bi tundî bersivê dide, Qeter bersivê dide, Îmarat bersivê dide, Kuweyt bersivê dide, Behreyn bersivê dide, hemû bersivê didin. Di rastiyê de ew matmayî man ku êrişî ser wan hate kirin. Ez jî gelek matmayî mam ku êrişî ser wan hate kirin lê her ku êrişî ser wan hate kirin, Wan bi awayekî gelek baş dest bi bersivdayînê kir. Peywendiyeke me ya gelekî bihêz li gel wan hemû welatan heye û ew hemû mijûlî şer in.